پشتی پروسه هەڵبژارتنên sihê Nîsanê bi dewayî hatin û her lîst û qewareyekê sengaxwazanî, babetê rojevê bûye pirsa lêknêzîbûn û hevpeymaniya di navbera aliyên siyasî da bo wergirtina postên giring di kabînabêhêt ya hikûmeta Iraqê da. Li ser astê Gorapana Kurdistanê jî partî û êketî wekû serkeftiyên êkê û duyê ku bu êkem helbjartin bû li ser astê Iraqê bi du lîstên cuda hatbûna xar ku rengê ji evê cudabûnê jî rengvedaneka xwe li ser Bexda hebîtin. Berî çend rojekan partî hojdarî dayîne êketiyê ku piştevaniyê li wîlayeta sê ya Malikî nekin. Berpirsekê êketiye jî lê dihûkê vê çendê piştras diketin dema dibêjîtin me hêla sor bû kesê nîne û hêla sor jî li çi aliyan qebûl nakeyn. Em wekû her kesekî wan pê baş bîtin renge lîsta êkiya birava mafê waye ev kî bixwe pêşkê destî şand kene ber bi jêrê xwe wekî çawa em herêmê jî de dibînin me hêla sor bû hîç kesekî nîne. Bes me hêla sor jî bû hîç kesekî serho qebîl nekiriye. Lê aya dê piştevan wî piştevan nebîn. Em piştevanî Kurd bû Bexda yekrêz bin. Partî jî wekû hêzeka Xudan Seng wesa dibîntin ku berjeweniya giştiya Kurdistanê li pêşiya her berjewendekê ye. Lewra bidîtina wan nabît êketî yan her hêzekadî di jî van berjewenda bîtin. û pê baş e Malikî nemînît carekadî serok wezîr. Guherîna xişta Iraqê evrûket berjewenda hemî xelkê Iraqê da ye berjewenda prosa demokrasiyê Iraqê da ne we ez barim hemî layenek jî vê qonaxê da daxwazkirîne ku gor êkrêziya niştimanî pêngava pavêjin daxuyaniyên cuda cuda renge derbiçin ji vêrê wêre henê bû dest ve înana destkeftekê zêdetir dîtina min eger ne zoriya me tirsidar e ku êketî yan her layenekî dî dervey berjewendên giştiyê xelkê Kurdistanê evrûke helwîst wî werbigirîtin yan pêngaveka berûva jî xasta xelkî girte ber. Çavdêrekî siyasî jî êkrêziya Kurdistanê bêgiring dizanîtin û wesa bo diçîtin ku pêdiviya çi alî ji vê arasteyî la nedin. Lêdwanê êketiyan her partiyeka dîbin divî demî de em wek Kurd em pêdivî êgirtineka netewîne beramber derveyê Herêma Kurdistanê her lêdwaneka bête danşlayê her layenekî ve ez erênî nabînim û ez nabînim têkdana derûnê Kurdî şariê Kurdî vî demî de ya serkeftiya nebît yan tiştek bît palpiştiyê dê wergirî cada Kurdî palpiştiya hîç kesekê naketin ku bibînî dê bîte xeter ser herêmê yan siyaseta herêmê. Egerçe hemû alî dê peyama xwe da wesa diyar dikin ku giringê hikûmeta bêt ya Iraqê hikûmetekan niştimanî bîtin. Lê pişra jî her qewareyek pêdagiriyê li ser mav û destêxistî û berjewendê xwe dikin. Lewma ya rewa ye eger bêjin pirsa pêkînana hikûmetanî li Iraqê dê ya alûz û vemayê bîtin. Abdullah Alî, War TV Duhok.